ببونه یکمین سالوگرا داگیرکرنا افرینê ji aliyê dewleta Tirk û komên tendira û bûwêra li bajarê Reqa xwepêşandaneke piştgirî hate lidarxistin. Tê de welatiyên Reqa dagirkirin û derxistina gelê Efrînê ji bajar û malên wan ji aliyê dewleta Tirk ve şermezar kirin. اليوم هو يوم اعتصام من أجل عفرين. ام ایرو درکتنه جبو ام روژا داگیرکرنا باجر عفرینê ji aliyê dewleta Tirk ve şermezar keyin. Ku ew her dem hewl didin axa me deste ser bikin û İmparatoriya Osmaniya jinû ve vegerînin. Lê em ê li pêşvê projeyê bisekinin tevî ku em bi tenê bin. Ji ber em Sûrî ne û em ê Sûrî bimînin. Em ê axa Sûriyê biparêzîn. Ji ber ku Sûriyaya hemî gelê Sûriyê ye. Xwepêşandaran guhardina demografî ku li bajarê Efrînê tê kirin ji aliyê dewleta Tirk ve protesto kirin. û rexne li yên xewek dijberiya Sûrî dîbinin û zilm û zorê li welatiyên Efrînê dikin girtin. این و ji bajarê Efrînê derxistî ew jî welatiyên Sûrî ne. Ew xwediyê bajarê Efrînê ne. Ew jin zarok û kalemêr ji malên wan derxistîn û li kempên koçberiyê bicih kirin. Ew li bajar mal û zeviyên xwe dinêrîn, lê nikarin vegerin. Gelo ew çi mirovî ye ku wên yên dibêjin em Sûrî ne û xwediyê vî welatî ne. Em hêvî dikin ku hîn xwe vegerin û binêrin ka hûn çi dikin. Êrişa dewleta Tirk li ser Efrînê di 20 Maya çila sala 2018 de gelek dengvedanên şermezariyê ji pêkhatayên Sûrî bi xwe re anî û îro derbasbûna salekê li ser vê dagirkeriyê re li gelek bajarên Bakurê Sûriyê xwepêşandanên şermezariyê hatin lidarxistin. Rêberkalo, Dengê Amerîka, Reqa.